Ji berî 150 salan şerê navxwe yê Amerîka bi dawî hat. Hejmareka Amerîkiyan li qadên şerî yên wî demî bo bîrînana wê dîrokê li hev hatin. Petros Petrosyan bi cil û bergên leşkerê Amerîka yê Yekgirtî wekû fermandarê hêza 124 ya New Yorkê beşdar bû. My father's family came here from Armenia, actually Turkish Armenia. Malbata min ji alê babê Ermenên Tirkiya ne. Li dema şerê yekê yê cîhanî hatin. Ew ji rewşa Tirkiyê revîn û hatin Amerîka. Hatina wan bo min qazanc bû bo saxkirina dîroka Amerîka. Ev şere alîkar bû Amerîka peyda bibit. Ev e wekû hinde ye em vegerîneve bo sala 1862 yê. Heta xwarin wekû ya wî serdemî ye. Sala. Salo her rojekê nîv kîlo digehîte me. Û eger tu bextewer bî yan weke min dewlemend bî, dê te parçeka şekirê hebît. Û eger çend senteka xerc bikî, dê te ar û genmûkê têkel hebît û digel goştî dibe xwarina rojê. Hevrikiya di navbera Bakur û Başûrê Amerîka pirsa koledariya qanûnî bû li Başûrê Amerîka û ev hevrikiye heta niha yê hey. Digotin Başûr bo serbixweyî şer dike û Bakur bo azadiyê û xelk dibêjin ev e ne her yek in, ne xêr. Azadiya ku serbazên Bakur dixwestin, azadiya xelkekî dî bû û ev e jî handera mezin bû. Me şer bo dewleta xwe serbixwe dikir, bo azadiya me li welatê me. Piraniya serbazan bawerî bi koledariyê nebû. Ew şer bo koledariyê nedikir. Hindek dibêjin danûstandinên niha li ser nehêlana şînwarên Başûr şaştî ye. Ew xelkê peykera dişikînin, girêdana xwe bi dîrokê dibirin. Bapîrên me bûn digel leşkerê konfederal şer dikirin. Ew ên peykerên wan li erdê didin, rêzê li wan nagirin û rêzê li dîroka welat nagirin. Abraham Lincoln di gotara duwê ya salane de gotibû, Ne xirabî bû kesekê, xêrxwazî bû hemiyan. Ez bawer dikim divê em bo vê peyamê vegerîn. Dîroknas dibêjin herdem dîrok jêderê wana ye û divê em jê fêr bîn.